Xwişka min, xwişka ezîz, baweriyê bi çi sînd û soz û peymanên çi ku ra neîne. Çunkî ew ê pêl tixîbên Xwedê bikit û dîsan rêzêl deyk û bab û kes û karên te negirit û ji çi mirova jî şerm nekit dê çawa pêgîriyê bi soz û peymanên xwe kit. Her evîniyeka hebit ji dervey tixîbên Îslamê bit şeytan tê da zorit bin. Bawer bike dê te xapînin. Digo xwedê ka çawa dike negirî, seyda xiyanet li min kir, direw min kir, bo min sîd xaribû, qed av te bikevin. Ew ê telefona te diket pişt deyka te re û babê te re û bi tinê tu bawer sîndê tû dikey. Bi xwe tirane te dikirin. Exlaq ji te dizî. Dizanî ebed wextê dibîte mewzûê zewacê tu bi kêr nayê tu biye deyka eyalê wî, biye jinkeke eslî bo wî. Kaç kîna bêjî te ve gel çendê dî we diket. Xwe dana vê curetê. Hiç divê dersê bi xwe girin. Xerîk dibêj te xişka xwe vê dersê. Divê nesîhetê nîşa mujtemeyê xwe deyn da parastî bin. Ha eve Quran dibêjî ne jin û mêr yel gelek. Hejêkirina heqîqî li wêrê dest pê diket. Xedîce çawa mir? Serê wê ser pê pêxemberî bû eleyhî selatû selam. Quran dikeve ta nexwarê gotî Cibrîlê ji esmana ji dev Xwedê tê bişt Xwedê selavat Xedîcayê diket. Allah! Ya Rabbi eve çi hejêkirine, eve çi jinke, çawa pêxemberî. 14 sala piştî mirina wê pîrejinek mijîl ket Ayşa êciz dibî eve çi pîrejine hinde tu pê ve mijîl dibî ya Resulullah. Rot ketî han nexwar got eve hevala Xedîcayê bû. Wextê Xedîca sax dihate defne.